Belê êvar baş, silav ji bo we, silav ji bo hemû gelê ku li me guhdar dike. Em silav û rêzê xwe ji wan re dişînin. Em ê bi bernameyekî taybet îşev li pêşberê we ne. Mijara we me bi rastî îşev gelek girîng e. Mijar li ser dengbêjiyê, li ser kilambêjiyê, kî dengbêje, kî kilambêje, kî stranbêje. Li ser vî awayî îşev em nîqaşekî baş ji Seyda re, Seyda hûn zanin hem li medresê xwendî hem li ser çand û hunerê gelek xebatê wî heye zanayê em va pirsê cure cur înşallah em ê ji Seyda bikin û ew jî bersiva me bidin. Mijara dudiya gele Şakir jî îşev bi me re ba layê abê zar bi rastî du hemberê wan di trafîkê de çû ser jiyana xwe. Em sersaxî ji bo wan û malbata wan dixwazin Xwedê rehma xwe lê bike. Belê. Seyda xêr hatî ser sera ser çavar hatî. Seynem heyran ji bona te dihevînim ew bajara Miksê mehela ya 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 ew em tê dane. Berxê li bin tarê deşt û zozane, serfêzê zozane, çiyane gul û fîdane tê de hêşîn bûne, kokê hemiya li erdê serê wan li hewa ne. Oca korê te ne go feqî gune di bajara Miksê de mînanî Masiyê di binê behra de. Av li ser bi min çi xeyro kitêbê xwe danî lê mêzekirî herçê gul jê tê serê canik û camêra. Sebrê gelo dibe milê mêzekirî temam ya zîm û qederê ye ey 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 di xwedane ya xayim. Sînem cara ji bona te dihevînim ew bajara Miksê gidî gelo mehela hewcîmû ew eja li nave. Gerdena zerqolê zêra di ser terzê delalî de girt xwe nave. Oca korê te ne got feqî gunê di bajara Miksê de mînanî Mesiyê di binê behra de av li ser bi min çiqe gidîno ji xwe re wax bike ji bo ew qulmê gavê ya xeyr. Sînem heyran ji bona te dihevînim ew bajara Miksê gidî gelo mehela mehê carem yek dibe biham. Pelê gulê û gulneqşê cor de daketibû ser pelê dar. Oca korê te ne got feqî gunê di bajara Miksê de mînanî Masiyê di binê behra de av li ser bi min çiqe gidîno ji xwe re wax bike ji bona qulmeka vesar. Min nizanîbû feleka me xayîne bi min û sînema min re nadimîne dîtina min û sînema min ê delalî. Di şerê bajara Miksê de bim heywax li me ye ey ey en ey en kir yek caya xeyr hey. Sînem heyran ji bona te dihevînim ew bajara Miksê gidî gelo mehela me care ye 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 ek 26 Pelê gulê û gulneqşê jor de daketibû ser pelê binefşe. Ez îro di derê hicra feqiyan û mele re derbas dibûm edî ji xwe re dinivîsîn cotek kêlik û ferş e. Min nizanibû sînema min ê delalî pir bedhal e pir nexweş e. Ez ê rim tembê bibe mişkan û merat binê erdê de di saetê di şûnda sînema min ê delalî teslîmê qebra reş û tarî dikin. Ê gidîno bira ji xwe re xirab neke cotê Ew aqrebê reşem yaxay. Sînem cat rabe çi dewran e çi dem e bejin ji kela tigrî tê sik spî ji qumaşê ecem e helewra tu şêxê min î wez mirîdê te me tu seydayê min î wez suxtayê te me di meha remezan de ez fitra serê te me. Ez ê gelo li pey sînema xwe yê delalî di şehrê bajara Miksê de bi heywa axli min weşî ba ay ay awa erşel pezeme ya xeyl hey vay vay. Canê can. Êvar baş kekê Xetîb. Êvar baş, xêratî ser sera ser çawa hatî bi dengekî xweş, bi miqamekî, bi kilamekî bi wate te dest pê kir, em jî bi xêratina te dikin ser sera ser çawa hatî. Nav xêrê de wî gele spas, êvar baş, weşan baş. Guhdêrê ezîz ê ku li civakê rûniştine, ê ku me guhdar dikin, silav û rêz teva re, tu gele gele sax bî. Mijarê hanê na ji me pir mestir in. Mala te ava, mala Bedran Dere jî 1000 car ava vî derfeta hanê dide me ji bona ku em bikaribin xwe bişopînin, ji bona ku em bikaribin kevneşopiya xwe, paşeroja xwe, pêşeroja xwe, erkê xwe yê milî, netewî, edebiyata xwe, sosyolojiya Kurda, bûyerê ku bûyerê Kurday ku li ser dev û lêvê dengbêja hatine arşîvkirin, ji bona ku em vana bînin ziman, ji bona vî derfetê mala Bedran Dere ava be, emir dirêj be, mala te ava be. Sax be, gelek spas Seyda. Sax. Ma zimanê vî tiştî dikî. Van mijarana ji me pir mestir in. Belê. Ji bona ku em van mijara behsa van mijara bikin, em pir piçûk in. Lewra mijar pir kûr e, pir dûr e. Mesela gava em qala kilamekî dengbêja dikin, şeş heft heb ilim tê de henin. Şeş heft heb ilim tê de henin. Û em behsa vana tevî dikin, em li qarşiyê van tişta piçûk in. Feqet bi qasî ku ji destê me tê, bi qasî ku dev û lêvê me bigere, bi qasî ku hişê me bîne, bîra me bîne, bi qasî ku em bikaribin em ê lê biqelibin. Tabî em ê pir xeta bikin, em kêmasiyê me pir bin. Vana hewceyê alîkariyê in. Entelejensiya Kurd, edîbê Kurda, zimanzanê Kurda, fîlologê Kurda, nexwesma melê Kurdayê ku di medresa de bi rastî 10 sal, 15 sal bi Kurdî edebiyata Erebî, Farisî, edebiyata Kurdî, dîroka Rojhilata Navîn bi vî zimanê hanê û nirxandina muzîka Kurdî ya sereke ku ew e yanî tawanê muzîkê ye a dengbêjiyê, wezîfe li wan jî pir dikeve. Alîkariya wan pêdivîtiya xelqê me bi wê alîkariyê gelek e. Çi ji destê me hat em ê jî dayîn ortê kerem. Sax be, gelek spas. Seyda bi rastî te dîte kilamekî got kilama Sînem. Yanî kilama Sînem gava ku meriv godar dike gelek tişt nav de heye. Yanî ê ku ev kilama afirandiye pir tiştê xweş xistî navê. A bi wateyê, bi miqame, bi gotine, mînak e. Însanê ku baş li wî kilamê godar bike gelek mînak ji xwe re hiltîne. Ê bi rastî te jî bi sala medresê de xwendî. Te hem di alî çand û hunerê de, hem jî alî ilmî de te gelek xwendî. Di navbera vî tiştî de û kila ê ku kilama dibêje û medresê de tu çi dibînî? Ka ev kilama ku afirandî, wexta vî kilamê dengbêj afirandî anî xistî ortê çawa dirixînî? Dixwazî bi derfeta te em hema li ser vê kilamê em viya baz bigirin. Belê, belê. Û li ser wî fire bikin. Eva kilama Feqiyê Teyra li ser Sînemê gotiye. Şeva ku Sînem wefat dike, Feqiyê Teyra binêre îşte Feqî kêlik û ferşê Sînemê çêdikin. Kevirê qebristanê çêdikin. Feqî fena ku bêje ya min zanîbû Sînem nexweş e lê min nizanîbû pir bedhal e. Feqî vê kilamê wê şevê viya dinivîse. Tabî dibê gava Feqî li derê hucra Feqî ya gava ku ew ê çêdikin, kêlik û ferşê Sînemê çêdikin, haziriya cinazeyê Sînemê Feqî tere dora merzela dibê ez herim xwe bavêm ber bextê mera û dûpişka û heywanê binê erdê ez ji wan rica û dexalet bikim, ez bêm du saetê di şûnda sînema min tînin teslîmê qebra reş û tarî dikin. Ez ji namûsa we rica dikim gelî dûpişka, gelî mera, gelî mişka îşê xwe ji çavê sînemê neynin, şixulê xwe ji çavê sînemê reş neynin. Çûyîna qebristanê xeberdana bi heywana re esas medeniyetekî pir mezin e. Bine îro eva bûyera anê 300 400 sal berê di Kurdistanê de li Miksê, Miks navçekî Wanê ye. Sal 2026 300 400 sal di arê re derbas bûye teze komik û komelê heywana çêdibin gere dibê îşte em hezkiriyê heywana teze çêdibin. Yanî Kurd 400 sal berê ev medeniyet di nav Kurda de hebûye. Yanî meriv kare bi heywana re xeber de, heywana kedî bike. Li kilamê mêze ke diçû ku derê. Yanî qodê qodê kilamê kekê xetîb niha helbestvan, dengbêj gava behsa tişkî dikin qodê wî dibêjin tu fena tu wiya deşîfre dikî wan qoda deşîfre dikî ev çi dibêje evî çi got filan. Îja Feqî gava vê helbesta han nivîsiye li ser sînemê. Tabî behsa wî yê cografîk dike, bajara Miksê bajarek çawa ne, îşte çiya û zeviyê wî û dehl û deviyê wî û filan. Viya aha nivîsiye. Îja dengbêja jî viya kirine kilam. Elaqe di orta te hêca qala medresê filan kir. Elaqe di orta dengbêja û medrese de çi ye? Yanî yek mele, yek dengbêj filan yekî bê elaqe di orta viya de çi ye? Elaqekî pir mezin tê de heye. Berê medrese yekedemî yekemîn akademiyê Kurda bûne. Yani medresê Kurdayê ku nexasma piştê serhildana Şêx Seîd Medrese bi carek pêpes kirin, kilîta reş li derê medresa xistin. Sebebê wî ev bû, sebeb ne ew bû ku tê de Quran hebû yan îşte lewra camî vekirin, di wan camiya de Quranê didin xwendinê. Sebeb ew erkê kurdî, mîllî, sosyolojiya kurda li wir de hat parastin. A ji sebebê wî bû. Di medresê de Kurdistan dihat parastin, sosyolojiya Kurda dihat parastin, erkê milliyê Kurdî di medresê Kurda de dihatin parastin. Îja ê kilama jî teorîsyenê kilama piranî medrese nin. Yanî ê ku dinivîsin. Mesela anha tu li helbestê Kurda bigerî, anha dewletekî Kurda çêbe, komîsyona çandê çêbe di wezareta çandê de, bêje malzemeyê edebiyatê tov kin. Yanî kelîme, cumle, fi'l û fail, nav û nûçik vana tov kin. Malzemeyê edebiyatê. Ew Komîsyona Çandê dîrek berê xwe dide tere cem Ehmedê Xanê, tere cem Cigerxwîn, tere cem Melê Batê, tere cem Feqiyê Teyra, tere cem Melayê Cizîrî, evana giş medrese nin, tere cem cem û cem û cem û cem Mela Ebdirehman Dure yanî li wir hatiye parastin, li wir hatiye nivîsandin, li wir hatiye dokumentekirin. Tabî tu daha zêde eleqa wî dikarî biherî mesela şeklê kilama niha em ê têkevin wê mijara dengbêjiyê filan. Belê belê. Elaqekî wî di orta ew de tesewufê de jî çêdibe. Ew fîxan û zarîn û filan, qêrandin, meqam, wezin filan heta wê derê jî diçe. Gava ku tu berê wî didî tesewufê jî çend hezar sal pêş de diçe yani. Êda bala min kişand e qala helbestê de helbest û dengbêjiyê çi yê hev in? Niha em heskî berê em tarîfa wî ya diyalektîk yanî Yanê. Tarîfa wî ya mincilî bikin a ew ê tey tirk dibên sözlüksel sözlük. Deng eva deng e ses. Bêje. Bêj fail e di kurdî de. Dengbêj ê ku Ewana tiştê pir girîng e Seyda. Erê Ewana tiştê pir girîng e. Eva pir Bêje eva emr e. Kekê Xetîb bêje, söyle. Dengbêj ku te dawiya wî birî deng ê ku ê ku deng dibêje çawa dibêje deng? Di orta van her du kelîma de di orta deng û bêjeyê de sê çar heb cumle veşartînin. Vana cumlê dimnîn in. Ew ev in. Ê ku ji deng yanî ev dengê vala tune e waw filan. Vî dengê hanê aqortek didê, meqam didê. Vî dengê bêmane bi mane dike. Gotin dixe nava vî dengê hanê. Dengbêj ew e. Yanî mana wî ya ku em bêjin kelîme, îtibara wî ya bi kelîmê mana wî dengbêjî çi ye? Weznekî dixe nava deng, şekil dide nav deng. A wî dengê dixe meqam filan. Dengbêj. Nexşekî didiyê. He. Eva ava mana wî aha. Îca rayîşa amê he. Rayîşa amê tey tirk dibên kamuoyu. Kurdî kamuoyu yanî rayîşa amê. Di rayîşa amê de Li ser gotina ne xeber dana qiyas heye sîma heye evana di ilmê nehwê de hene. Qiyas yanê tu didî ber hev. Sîma ê ku te seh kiriye, te bihîstiye. Sîma ev e. Ev her du qaîde tu herî kîjan edebiyata kîjan miletî tu rastê van her du qaîda tê. Îca ev qaîde di kurdî de pir di astek jorê de ye. Bihîstin. Me çi bihîstiye pekî? Yanî tu ana di çolek re, berikî re herî, di ber xanîkî re derbas bî, dengek tê yek kilama dibêje, tu bê law eva dengbêj e. Navek din ê esas. Dengbêj ê ku wî xuliqandiye yanê deng xistiye nava helbestê wî helbestê kiriye kilam. Ji wî tiştek îcad kiriye. Dengbêj ew e. Yanê mesela bi seda û bi hezara dengbêj li Kurdistanê hene nexasma Li Serheda Jorîn, Bakurê Kurdistanê, Serheda Jorîn, Serheda Jêrîn, heqet em gava dibên dengbêj di serî de Reso, Şakiro, Ferzê, Evdalê Zeynikê, Şêx Silêm, Mihemedê Canşa, Zahiro, Husêno vana dikevin bîra meriva yanî deh 15 heb dikevin bîra meriva. Qey o qasan in? Niha serî de dengbêj û kilambêj. Mijara wan pir in. Îja ez têm ser wî. Belê. Ê ku esas îcad dike yanî wî kilamê çê dike, dide ber hev, bi heva girê dide, meqam didê. Tişkî ji wî çêdike eva dengbêj e. Feqet ê ku kilama jî dibêje em jê re dibên dengbêj. Yanî aniha ez jî kilamek dibêjim, Şakiro dengbêj jî yanî kilama ku me hêca got ji xwe meqamê wî ye, Şakir vî kilama anî dibêje. Yanî eger Şakir dengbêj be çawa meriv dikare ji min re bê ya eva jî dengbêj e eva jî kilam dibêje. Eva ne mimkin e. Feqet di rayîşa Amê de em awha pê hesiyan. Em jê re dibên dengbêj ê ku van kilama bêje. Feqet ev ê ku kilama çê nakin, nanivîsînin, sadece kilamê xelqê dixwînin, vana di hed û zatê xwe de ne dengbêj in. Vana kilamê dengbêja dibêjin. Yanî meriv dikare ji vana re bê kilambêj, stranbêj. Yanî ez dikarim pirsê pirsekî wisa ji te bikim Seyda, te vekir. Kilambêj dikare bê gotin bibêje em dengbêjin, bê gotin yanî bê amedakirin, bê afirandin dikare bibêje em dengbêjin. Yanî kilamê dibêjin. Xweş jî dibêje, bi meqam jî dibêje. Lê bê gotin, bê afirandin dikare bibêje em dengbêj. Li gor rayîşa amê te dî ev dibê Belê. li gor qiyas sîma, li gor sîma yani li gor bihîstina qaî, qaîda bihîstinê dengbêj ew jî dengbêj e. Feqet li gor hed û zatê dengbêjiyê Lê mixabin tişkî dinê jî hemen em daynin vira. Niha ji bona ku Kurd bêdewlet bûne Mamoste Şakir Xêratî. Belê. Ji bona ku Kurd bêdewlet bûne komîsyonê wan ê çandê hebiya evî merhela ku tu dibêjî yanî Sinifê ku tu datînî lê çoroz dikirin derecê wî, merhelê wî, mertebê wî ji hev diqetandin. Feqet Kurda bi înîsiyatîfa xwe li gor ku bêdewlet bûne, li gor înîsiyatîfa xwe degerê xwe parastine, destkeftiyê xwe parastine, edebiyata xwe û sosyolojiya xwe parastine. Em ne komîsyon in. Anha yanî ez û tu û çend heb hevalê dinê em werin arekî em bêjin yaw em hop hop kî kilam bêje êdî em yasax em jê re nabêjin dengbêj. Em nikarin tişkî aha bikin. Feqet yekê ku kilama xweş dibêje civak jê re dibê dengbêj. Ama ku tu têkevî nav en'ena dengbêjiyê deng û bêj û ew fê'l û fail û sîxê û gava tu ji hev biqetînî Dengbêjî tere pir li cîkî dûr disekine, pir li jorê disekine, ev tiştê ku em bên li jêra wî disekine. Yanê yê ku distirê, distirê strana dibêje, kilama dibêje, êdî ew jî ji xwe re dibê dengbêj. Normal nivîsandin heye, yanê çap didî ber hev. Ev helbestvan in, şair in. Yanê ereb dibên şair, Kurd dibêjin helbestvan. Helbestvan belê. Erê, ev şair in. Feqet kardeşê min yekê fena Şakiro hem şair e, nivîsiye, hem gotiye û hem meqam daye, îcad kiriye. Eva tevahiya wî ya dengbêj. Feqet kekê Xetîf Baytekîn wî kilamê dibê em wele eva jî dengbêj e. Em bi hezara va dibînin canik û camêr mesela dibê dengbêj filan kes, dengbêj filan kes, dengbêj filan kes. Saeta wan xweş be, mala wan ava be, kî yanî van kilama bêje li cem min pir pîroz e, ez xulamê wî me. Tabî gava meriv en'ene bike eva yanî ciyê nîqaşekî pir kûr e. Dengbêjî çatiya herî mezin e yanî mesela wexta girê miraza 12,000 sal Yani di dîrokê de kî binivîse ew dîrokê dokûmente nake lê arkeologî dokûmena dîrokê ya herî saxlem e. Arkeologa mesela dîtine li girê Miraza tey dibên Göbekli Tepe, Göbekli Taş filan. Eva digîje 12,000 salî Kurda wê çaxê çandinî kirine, wê çaxê qêriyane ser hev da. Li çi ciyê ku çandinî û debar were kirinê li wir Li ser êş û elema însana gotin tên gotinê. Heta îro mesela hinek ciyê dinê ez lê geriyam pir ji wî jî derbas dibe. Yani dîrokek pir kevn e. Em dibên çatî çatiya muzîkê yanê a sereke merkeza wî van kilamê dengbêjan in. Êdî ji wî tê mesela kilamê daweta dibêjin, hozan henin, hozan ev ê ku distrên yanê tembûra xwe digirin li ber wî tembûrê. Kilamê daweta dibêjin, kilamê dinê ê rûniştandî dibêjin, distrên. Yanî em vana kategorîze gava bikin gelek nav derdikevin ortê. Feqet hema kî ji ber xwe re be kilam bêje ew li gor diyalektîka dengbêjiyê nabe dengbêj. Dengbêjî meqamekî pir li jorê ye. Yanî Tu deng dixweliqînî, meqam didê, çê dikî, ê qey me wisa kiriye na kilama sînemê gava min got qey min vî kilamê îcad kiriye, mûcidê vê kilamê Feqiyê Teyra he Feqiyê Teyra berî 400 û çend salan nivîsiye. 450 sal. 450 sal Feqî viya nivîsiye. Berî şêst heftê salî Şakiro viya meqam daye yan dengbêjek dinê meqamek dinê dayê. Xel yanî çend kes Hatine arekî tişkî jê çêkirine. Yanî fena ku yanî miteahîtek yek banqekî miteahîtekî işte filan werin cem hev xanîkî çêkirine. Ev ji tişkî wisa çêbûye. Ê ez jî rûdinêm nav çar deqa de ji te re vî kilamê dibêjim. Ez jî deng bêjim. Ya olur mu öyle şey eva tişkî wisa erzan nine yanî. Yanî bi rastî ew e digere meriv li ser van ew bi di kevneşapiya dengbêjî de afirandina kilamê çiqas girîng e. Ya. Yani li ser van tişta gere nîqaş mero çê bikin. Yani girîng e. Tiştekî. Rewşa dengbêjiyê yani şertê ku mesela tu ji yekê re bêjî dengbêj. De şertê wî pir hene me hinek şerta got. Yani tu wî dengekî ku vala diherike tu ji wî dengê bînî çerçevekî çêkî meqam bidê û gotina tê de tijî bikî kilamek jê derxî tu dengbêj î. Temam yekî dinê çêkiriye. Şertekî dengbêjiyê dinê jî kekê Xetîb gava dengbêjek li cemaetek rûnişt kilamekî go rûspîkî yan camêrek fena hazir a bêje te go çi, te behsa çi kir. Ew ê ku wê kilamê got. Ev pir muhîm e. Rûnê qodê wî kilamê giş deşîfre bike, bêje li filan derê, li orta Xelatê û Elcewazê de, di filan tarîxê de, mala filan kesê û dewlet û mala bêvan kesê filan eşîr vî bûyerê çêkirin, li vê bûyerê filan tişt bû, bêvan tişt bû. Yek ji ew ê dengbêjiyê, ji nifşê dengbêjiyê yek jî ev e. Lema behsa Reso dihat kirin, behsa Şakir. Mamoste Şakirê Kopê silavê ji te re heye tev li van gotinê te dibe. Ê bi rastî mamoste Şakirê Kopê jî yanî naveroka kilamê kîjan jî pirse yek bi yek ji te re bi zimanekî çandî tîne ziman. Silavê me ji bo wî jî. Ez jî wî gelek silav dikim. Çi Alî Mêrdîniya divê em wî hemêz dikin. Belê, belê. Kekê Şakir ez ji kilamê wî jî pir hez dikim. Erê yanî mesela Zahroy dengbêj yanî evê ku zindî ne em nas dikin. Min jê çend tişt pirsîn. Mesela kilama Xêriya Hecî Tabî ez jî bêjim ez bi qeydê Şakiroyê rehmetî dibêjim ama Zahiro bi qeydê xwe dibêje. Pir awazekî pir ecayîb jî dibêje. Seyda hîna jî Zahiro hîna jî apê Zahiro navêje ez dengbêj. Îja min jê pirsî yanî mesela min kilama Xêriya Hecî jê pirsî min çend tişt ji kilama Şêx Zahir jê pirsî. Tu Yek a gotinek dipirsî mêrik ji te re rûdinê bi saeta va qala wî meselê dike. Hinek jî emegek awha lazim e yanî. Mesela Mihemedê Beyro jî ez bi saeta van pê re xeber daye. Di erebê de em çûne em rûniştine me kilamê wî gudarî kirine ku min jê pirsîbe min gotibe apê Mihemed eva kilama te got çi? Çavê xwe dikir, devê xwe vedikir, bi saeta va ja qala wê dîrokê dikir. Yaw kilama têliyê çiqas hozanên me, mesela evê ku dengê wî xweş in, diqêrin, têlî heyra miştera nego neçe Serhedê filan. Anha ez bipirsim yaw têlî çi bû, kî bû? Ji van hunermendê me ku kilama têliyê dibêjin, hozanê me ku dibêjin. Rastiya me na bipirsin ya ev têlî kî bû, ji ku bû, çi bû, kî bû? Ev kilama têliyê bûye marqe. Ê bawer ke sedî nodê wî nizanim. Yani yani wê çend hev bêjin ya têlî meşûqa Yado bû, Yado axayê dimilî, Yado li dewletê dixist, têliyê li ser Yado heyat ji xwe re heram kir. Yani her kilamekî gerek bibe sebebê birina te ya nav kûraniya dîrokê. Yani kilam ku te nebe nav wê dîrokê, demek ewî kilamê wezîfa xwe nedîtiye. Ê ka em ê wê çaxê kilamekî ji te godar bikin bira bibe sebebê nîqaşê. Kerem. Yani kendi düşen ağlamaz. Belê. Min zû da wele çend meh min qe kilam negotine. Em kîjan kilamê bibin te têxin dîrokê? Ema bi kêfa xwe kîjan kilamekî bi wate bibe. Bira kilamekî kin be, dirêj be. Belê belê kin be bira kin be. Asya bi sêdenga ba dikirî gotî Besra Hilê dayê rebenê jê varê heya enî mîla ber şebekê yê Le bavî Kazim siyarî wale cebi tevê sit sarî mala Emer va ji rasta tu cihê sar bûn. Zereqa tavê ra xwe dane kirê tendûrekê. Suleymanê Ehmed bi sêdenga badî kir ku ferzende Keremê Qolaxasî bavê bavê min be. Le hûnê mêrî mêr bin çê bi çê bixebitin pêşiya me gaziya Celalyanî bêbexte ye. Li milê me yê rastê eskerê qere nîzamê giran e taqeta bavê te pê de nareve. Le bavê te sond xwariye bi sonda temam tu cara qebûl nakim şewqê vî zalimî. Min sond xwariye bi sonda temam qebûl nakim tu zagon û tu qanûnê. Axayim Waxi lîloy wa lîloy lo lîloy lo lîloy lo lîlo Axim Ez ê birevena cotêm tiragunê mala Emerim lîlo lo bexêm Axayim Ax lîlo lo lîlo lo lîlo lo em Asya em sêdenga badikirî gotî besra em Hilê dayê rebenê dilê min kele kele germa vê havînê yê Le bavî Kazim siyarî walece bi tevê sitwarî mala Emer va ji rasta tu cihê sar bûne. Le hîne bûne ji sir û ji sermayê temamî nexweşê nexweşê nava cî nevînê yê. Suleymanê Ehmed bi sêdenga badî kir ku ferzende Keremê Qolaxasî bavê bavê min awe. Le hûnê mêrî mêr bi çê bi çê bixebitin pêşiya me gaziya Celalyanî bêbexte ye. Li milê me rastê eskerê qere nîzamê giran e taqeta bavê te pê de nareve. Le bavê te sond xwariye bi sonda temam tu cara qebûl nakim şewqê vî zalimî. Min sond xwariye bi sonda temam Qebûl nakim tu zagon û tu qanûnê Axayim em ê rûnê gilî gazinê xwe bikin çerx û qasidê qol felekê Axayim Wax lîlo yo lîlo lo lîlo lo lîlo lo lîlo Axim ez ê birevena cotê. Tiragunê mala Emerim lîlo lo berxê yaxayê Saet xweş. Haykirina wî tiştekî din e kilamê kilam gotina wî tiştekî din e rast. Yekî digotina lê haykirina Mamoste Mehmûd Begîk li me godar e bi xêr hatina wî dikim ser sera ser çava wî hatî. Rêzê min ê pir germ, pir ji dil ji vir heta wir mamoste Mehmûd kurê Seydayê Mele Evlayê Timoqî. Belê belê. Car nayê ji bîra kirin. Erê. Belê em têkiliya me heye em carna xeber didin. Xêr hatina wî dikin ser sera ser çava re hatî. Kürt Murat Gotî xalo kurmancî tenê ne yek ez Amedî me. Ez Sîrt, Wan, Hekarî, Mûş zimanê me ne yek e. Çima pir kilama ez fehm nakim. Wellahî ez nizam tu çima fehm naki. Gere tu fehm bike ez bi xwe fehm dikim. Herem herem cuda ye rast e. Yanî kilam Sêrt û Diyarbekir û Hekarî û van mana ji hev fehm dikin esas de feqet îşte taybetmendiya Şakiro mesela kilam li ser kîjan herêmê hatibe gotinê bi diyalektîka wî herêmê jî gotiye. Yanî kilama Gotî belê rast. bi Dengî ev e. Ka Efrînê û Urfayê û Kobanê li wan dera dibêje. Ew jî yanî ew jî rewşekî din e. Ew jî Erê. Seyda li gorî te bingehiyên dengbêjî çi ye? Bingehiya dengbêjiyê a herî sereke yanî şertê ewil Ehmedê Xanê terîfekî danê, tebîet mewzûn. Yanî merivekî ku ji bona bistirê kilamek bêje gere tebîet mewzûn be. Tebîet mewzûn çi ye? Di tebîetê wî de, di xwezaya dengê wî de wezn û meqam hebe. Yanî di xwezaya dengê wî de, di qirika wî de wezn û meqam hebe, qeyde hebe. Şertê ewil ew e, yanî bingeh ew e. Gerek wezn û meqam yanî yan jî Ana tu rûnê bêjî ya îşte mala Emer gava diçûn Îranê îşte astengî li pêşiya wan aha çêbû eva nivîskarekî dikare viya bide ber hev here. Feqet dengbêj ta nabêje viya bi qeyde û bi meqam dibêje. Ji xwe terîfa muzîkê yanî tu ana herî zanîngehekî terîfa muzîkê gava bipirsin muzîk çi ye? Muzîk Elaqê xelqê jiyana xelqê ya ku dijîn behskirina wan eleqa bi qeyde û bi meqam e. Muzîk ew e. Li cem me di dîroka me de muzîka herî kevn dayika muzîka kurda dengbêj gotine yani dengbêjî ye. Bingeha dengbêjiyê berê ji wî meqamê de dest pê dike. A dudiya ku tu ji min bipirsî, a dudiya yanî şertê ewil ji bona ku yek kilama bêje şertê wî ewil gere tebîet mewzûn be. Yanî wezn di xwezaya dengê wî de hebe, di qirika wî de filan di tebîetê wî de yanî wisa bikaribe qeyde bide dengê xwe, bikaribe meqamekî bidê, niqalê Sebrî. Dirêj ke, berjêr ke, mamoste Sebrî xalê min ser çava ser sera. Le xalê te hat kêfa te li cî ye ser. Erê le xalê min hat min ser çava rat. Belê. Xalê min jî dengbêjek pir hêja ye bi rastî. Dengbêjekî ku hem bêje hem binitirîne yanî hem bêje hem jî meriv jê re bê te çi te got çi. Xalê min ê Sebrî jî ser. Îja şertê dudiya te dî kurmanc, rûspiyê kurmanca ji hev re dibên tu zanî tu çi dibêjî? Dengê te tê te, haya te ji te heye, tu çi dibêjî? Yanî gava tu qêriyayî te te meqam filan tişt got, îja ku camêrek ji te pirsî te çi got gerek tu bizanbî te çi got. Gava ku tu ez çima viya dibêm yanî pir bi israr li ser viya disekinim. Kekê Xetîb, îbarê ku te xwend tu mana wî nizanbî, tu nizanî te wî îbarê şaş xwendiye yan rast xwendiye. Esas. Seyda pirsgirêk di vir de ye, godarê ku li kelamê godar dike, gere bizanibe bizanibe çi godar dike. Ego çi, erê. Ego çi, ev pir muhîm e. Tu gava qezetekî jî bixwînî, tu pirtûkek jî bixwînî ya tu Quranê bixwînî. Aniha yekê ku mana Quranê nizanbe, yani mijara ew mijarek din e, nizane gelo rast xwend yan ne rast xwend, hafiz jê re gotibe çi wisa dixwîne. Tu pirtûkek bixwînî yan tu qezetekî bixwînî, belkî tu wan herfa û zêr û zeberê bibêjî. Lê ku tu nizanbî naveroka wî çi ye, tu wî îbarê nizanbî mane bikî, tu nikarî bêjî min rast xwend yan min şaş xwend. Bangekî mezin li vir, yanî ev ê ku kilama dibêjin, yanî hozan û hunermendê me, ciwanê me yê ku dixwazin bibin dengbêj, adayiyê dengbêjiyê nin, Bidin pêşiya xwe yanî kilamekî beriya ku hûn dengê xwe yê xweş li serê îcra bikin berê hîn bin çi ye mesele çi ye dibê çi. Rokî yek ji Şakirê Rehmetî di bandek wî de kilamek gava dibêje yek jê dipirse Şakir dibê salekî kilama nêçîrvan û qala berfê dike dibê salekî û şeş meha berfa çiyayê me li erdê ye. Divê Şakira bê berfa welatê me qe ranabe li vir di vî kilamê de dibê şeş meh yanî mêrik baş serwext nebûye. Şakirê rehmetî dibê min negot şeş meh min got salekî û şeş meh ye. Lê Tamam. Yani tu bikaribî mesela binge yani em ser bingeha dengbêjiyê dibêjin. Şertê ewil ew bû yani tebîet mewzûntiya wî şertê dudiya bizanbe çi dibêje yani gava ku mesela kilamê ye naveroka wî kilamê tu bizanbî Ne tu di wî meqamê de êdî dikevî astengiya, zehmeta wî namîne, pir sivik dibe ew kilam. Feqet ku tu nizanbî, tu rokî pê hesiyayî ewha gotiye. Roa dinê yek yekê dinê wî kilamê bi terzek dinê dibêje, tu tiştek dinê tu sadece êdî xwe li ber bayê wî kilamê diqelibînî. Êdî tu goş bûkê re gotin tu şafî yan tu henîfî got ne min Carna Şafî bûn, carna Henîfî bûn filan. Yani tu naveroka wî kilamê gava bizanbî tu dikemilînî. Dikarî terîfa wî. Yalnız xetakî din ê li vir tiştek pir bala min dikişîne kekê Xetîb. Tişta ku ez di kilamê de naxwazim bibihîzim. Mesela hinkê ku kilama dibêjin Tewîz didin di kilamê de. Sankî di kilamê de gere terîf bike. Yanî esnayê ku kilam dibêje wisa vedike sankî gere yaw ez a bêjim bira mêrik fehm bike. Hayır, tu wisa nebêje bira mêrik fehm Yani parîkê hinkî gotinê wan ji xwe re eyb dibînin e. E, tu wî toy kilamê ji serê raneke ji kerema xwe. Gere gere were gotin. Erê. Yanî ez ê li vir tişkî bêjim ez zanim gelek melê hevalên min hevalên me gelek seyda belkî xwe aciz jî bikin. Feqet ez ê îronî bikim. Bi rastî ça li gor eqîda îslamê meriv Quranê xelet bixwîne meriv gunehkar dibe. Van kilamê dengbêja Yek gava kelîme û gotin û cumle û fi'l û failê wî ji hev biqetîne. Pêşî û paşiya wî berdana hev ji hev biqetîne, bi rastî di ji li sosyolojiya kurda, li edebiyata kurda û li vê dîroka parastî pir heqaretek mezin dike. Gerek vana neyên xirabkirin. Tişkî bidî ser mala te ava be. Hebe lê zêde bikî mala te ava be. Qe vana tişkî nikaribî bikî qene xirabî pê neke yanê xirab neke. Carna jî mêrik kêfa wî tê sê çar heb kilama bi heva dizeliqîne kî her kilamekî xwe yê dîrokekî sereke ye. Her kilamekî pirtûkek dinê ye, zozanek dinê ye, meselekî dinê ye. Sê çar heba tînî ji wir dibirî, ji wir dibirî, tînî bi heva dizeliqînî dixî kilamekî eva heqê Xwedê nine yanî eva vicdan nine. Û eva nabe xizmet jî yekê ku li te gudarî bike jî cara didiya li te gudarî nake. Tabî çiqas dengbêj hebin yanî çiqas kesê ku li ber dengbêjiyê xwe xweş bikin û xwe bidin ber vî çandê ew li cem min yanî ez bi xwe wan pir mezin didêrim. Ez dibêm vana destê xwe dibin asta herî jor eyn tişta muhterem dikin. Eva carê xweş e. Feqet lütfen wî zehmetê meriv bide xwe ji kerema xwe re wan meqamana gere hev kilam hevdu temam bike. Tu yanî mesela kilam fena kevirê koşan in. Gava tu kevirê koşan rind bi heva girê nedî dîwarê te hildişe. Gava te kilam jî gava da pêşî û paşiya wî li hev girê neda. Mesela tu dest pê dikî Divê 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 dilê min ji dilanî dilekî del û dîne û îşte û filane û sibe ye siba me sibekî şêrîne û tu vana divê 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 birekon li vegirtîne û gerho û hemo û filan dawiyê de gava tu li hev girêdî ev giş vêrgul in te danî berê ha giş vêrgul in sibe ye dilê min ji dilanî dîne ê siba me sibekî şêrîne ê Birra konî ji kona vegirtîne ê ha ê ev ê yanê giş vêrgul in. Hela bê dawiya wî tê ku. Yanê te qala duwar kir Seyda. Yani yani hinek duwar bi sed sala ji orda xira nabe. Hinek duwar jî ê çê dikin di nava 20 sala da hildişe xira dibe diçe. Yani ferqiyeta wî em Gava ku tu bi heva bizeliqînî yanê ew te dî em dibên fi'l û fa'il û mubteda û filan destpêka cumla wî dawiya wî girêdana wî gava ku tu bi heva girêdî tu civakê dileqînî hej bi mêrêk dikeve û kuro eva tişkî dibêje eva îşaretê cîkî dike oy dî ew disekine ew li wir pingar digirê disekine feqet ku tu pêşî ji paşiyê biqetînî sadece dengê xwe li ser kilamê xweş bikî Yekê ku li te gudarî ke, yekê fena şakirê kopê rûspîkî, maqûlekî kurda, baqilekî kurda li te gudarî ke, teq destê xwe li bişkoka teyîbê dixe, digirê dibê eva nizane bêje. Vay divê Seyda Seyda bi Xwedê dengbêjî ji wisa ye te qala diwar kiriye. Yani wisa ye bi rastî ji wisa ye. Rast e wisa ye va kekê Şakir jî. Na ma Seyda em vî nîqaşê dikin bila kes me şaş fehm nekin. Yani em dibêjin dengbêj kî ye? Kilambêj kî ye? Nayê wî watê ku em bi çavekî aha nizm li kilambêja mêze dike. Kilambêj heye pir xweş dibê, pir bi meqam dibêje, pir bi wate dibêje, bi gotinê wî temam dike. Lê ji wan re jî em dibêjin di navbera we de wan de cudatî heye. Gelo ev cudatî çi ye? Nîqaşa vî tiştê em dikin. Yanî bira kes me şaş fehm neke. Belê Seyda. Niha em viya girê din heskîkekî xetîb. Belê. Kî kilama xweş bêje ew dengbêj e. Em jê re dibên dengbêj. Rayîşa ama Kurda jê re dibên dengbêj. Belê gotine belê rast. A îca kategorîze kirine. Ev ê ku bi tembûrê kilama dibêjin em ji wan re dibên hunermend. Ev ê ku dibêjin û bi xwe bestê xwe kirine kilam em ji wan re dibên hozan. Belê. Hozanê millet. Feqet di hed û zatê xwe de dengbêjî tiştî wisa erzan nine. Yanî em balê bikişînin ser wir, em weka badanaş dikin xwe dibin tînin tiştî erzan nine. Di dengbêjiyê de şeş heft heb ilim cî digirê. Tu nikarî dengbêjî wisa bi bayê havînê re bi bayê bezê bêjî wele eva jî dengbêj e wisa nine yanî. Gava ku bikaribe mane bike gotina xwe, bikaribe meqamê yani tişkî bi meqam bêje û rûnê wî bûyerê bikaribe bêje şefqê xwe meriv derdixe jê re tewlê de Xalê te tiştekî gotî te xwend? Na kerem ke. Sez mêzekim. Divê Seydayê hêja ji ji bilî kilam bêjin pir bêjin hene ev duwajon in dibê. Kekê Sebrî ji xwe merivekî hedbinefs e. Yanî pir mitewazî ye. Ew rast e. Yanî em tim gere diwajo nemînin kekê Sebrî. Feqet em çiqas dikarin xwe bêşînin li ser vîya. Me di serî de jî got sed mixabin ev tiştê ku em anha behsê dikin yanî ji bona sermayekî Kurda wenda nebe em didin pey viya teşfîqa viya bikin. Bi min kî bikar bixwaze kilamekî bêje li ser yanî yek kilamek tenê li ser wî xwe pêş de bixe bi rastî ew mervekî rewşenbîr e li cem min mezin dibe yanî bêje ez kilama Silêmanê Ehmed gava çûne Îranê ez viya dibêjim yan kilama Dewrêşê Evdî dibêjim li ser wî naveroka wî terim tînim dîroka wî hîn dibim vî kilama wî dibêjim wellahî ew li cem min dibe rewşenbîrek pir mezin çima ew wê bibe sebebê ku ev însan têkeve lêkolînê pir mezin. Çi kesê ku kilama bêje tabî kî ez got qewla ereba ve ez wan dikedirînim qewla kurdê me rojava ve yanê wan pir teqdîr dikim ama ji bona ku ev ji qelîta xwe berjêr neyê xwarê ji wî asta jorê berjêr nekeve yanê meqamê wî û naveroka wî û rastgotina wan cumlê wî ji hev qetandina wî noqte û vêrgulê wî rind dayne ber hev eva dikemile yanê tişkî ku nekemile zebeşek negîje nexwar. Seyda dengbêjekî dibe xwediyê kilam û gotin û meqamê xwe. Çawa? Yani dengbêjekî dibe xwediyê kilam û gotin û meqamê xwe. Kilam Yani ne dikare mal yani kilam dikare bibêje me afirandî ez ez xwediyê vî bûyerê me. Ez bersîva viyan nedim, yalnız ez tiştî din nêbêjim. Eval min pir giran hat. Mesela seydayê me hebûn di medresa de. Seydayê ku me li cem wan dixwend muderisê pir giran bûn yanî alim bûn, zana bûn. Tu car nedigotin min vî tiştî nivîsîne. Heta pirtûkê wî dinivîsîn digot ku ez mirim viya çap bikim. Şerm dikirin yanî Digot eyb e ez bêjim îşte min kitêb nivîsiye yan îşte min viya nivîsiye. Yanê nêrîna me çawa be? Em dikarin wî bi vî awayê bifikirin. Em bi vê jî ew xwedî vî gotin û kilam û meqamê xwe yê. Em dikarin bêjin. Tey Tirk dibêjin güftesi ve bestesi bana ait, ona ait, şuna ait. Belê. Ew hene yanî merivekî ku kilamekî derxistibe erê ewî derxistiye feqet ew kilam êdî ne awî ye ji xwe rûmeta kilama çima evqas bilind e tu kilamek îro dibêjî belkî te heft ro heft şev te qelema xwe girtiye te nivîsiye te meqam çêkiriye te daye filan Erê emega te feqet ew a te nine tu nikarî vê kilama min e ew bû a Lê se lê seyda tiştekî din heye na tu diafirîne emek didiyê bi me bi sala diafirîne tîne dibêje ez jî ji te ji ber dikim yanê dielimim wî kilamê dibê yanê ez dikarim bibêjim ez kilam bêjim û ez xwedî wî kilamê ez ji way dibêjim. Wala me va kilama ew kirî ez ber kirî ez Na ew vîjdan ew vîjdan nine îja eva dikeve hiqûqek dinê ew dikeve hiqûqek dinê yanî tu diziyê dikî wê çaxê yanî yekî ku mesela Sebrî Agirî dengbêj Sebrî Agirî helbestekî berê nivîsiye tişkî nivîsiye piştî wî helbesta xwe kiriye kilam Di rayişa Amê de jî hatiye girtin, êdî kêfa her kesî jê re hatiye, her kesî gotiye yek li beriya Mêrdînê yan jî yek li îşte li Awistralyayê wî kilamê bêje kesê ku Sebriyê Agirî nas nake, kesî li binê kilama xwe navê xwe nabêje, bêje wele vî kilamê min nivîsiye ew dizî ye yanî ew bêhurmetiya ji emegê însanek re ev tişkî exlaqî nine, tiştek rind nine. Feqet viya min nivîsiye bira kes nebêje vî kilamê ew ew ji ne rast e. Ji xwe tu kilamek bî ji bona bibe malê xelqê yanî kilam ne erebe ye ku milkê wî ê te be tapiya kilamê ne a kesî ye. Ji bo a xelqê yanî eva xizmeta xelqê ji bona ku ev çand û edebiyata hanê were parastin. Ji bona wî meriv vî xizmetê dike. Seyda di dema kevnar de ê ku kilam gotinin dibêje an jî ji her kesî re negotin dengbêjin. Yanî di dîwanê de jî di cemaetê de jî negotî îlak ev dengbêjekî serekeyê gotine kilama dibêje kilam bêjin. Yanî ev tişta jî tu çawa dinirxînî? Niha mesela dibê ev xortê hanê dengê xwe ji kur û cehebe ji me re bistirê. Hebe ji me re bistirê feqet kes ji wî re nabêje dengbêj. Fena ku me got yanê te dî di ew ê di medresa de ji bo te digotin melê donzdeh ilim. Yanî îcazet negirta nedibû melê donzdeh ilim. Ewa wî selahiyeta wî ya ku fetwa bide yan dersa feqiya bide filan ev çênedibû. Dengbêjiyê de jî sed mixabin ji bona ku saziyê me yê wisa resmî fena dewletê tune em nikarin ew bikin feqet dengbêjî jî Etîketekî ku bi her kesî ve bizeliqe wisa nine yanî her kes nikare yanî te du kilam got tu nabî dengbêj. Mesela ez jî carna kilama dibêjim ku hinek ji min re dibên ya wele dengbêj e ez dikenim. Ez dibêm hay lolo eger ez dengbêj bim demek dengbêjî diye tişkî nemaye yanî. E erzan nine wisa. Tabî Demek meriv qe nikare bibe dengbêj. Çawa meriv nikare bibe? Yanî tiştek wisa bêîmkan jî ne pira siratê nine. Dikare feqet em li ser ew wî te dî bingeha wî te hêca wisa ez girê dam te got. Di deng de pirsgirêk heye kekî xetî? Na na baş kerem. Niha bingeha wî eger şert û şurûtê wî gava anî cî Tişta ku em dixwazin jî ew e. Em jî dengbêjê baş jî jê derdikeve. Yanê mesela Sebrî Agirî çend salî ye? 50 salî ye ama dengbêjekî pir xweş e. Yanî hem meqamê wî pir xweş diedilîne li gor keysa dengê xwe, hem gava ku kilama xwe xilas kir meriv jê re bê ka îja Bi zêr û zeber ke ji me re te got çi ev çi ye, kî ye, ewî dikare ji te re bêje. Ve pêş de jî xwe pêş de jî dixe dengbêjekî ye. Şakirê Kopê kilama dibêje erê meqamê wî çan e? Wellahî meqamekî xas e. Pekî zane çi dibêje yanî ew kelîmê ku ji devê wî dertê rastî dikare vana mane bike. E dengbêj e. Seyda em ana ana ciwanê ku ciwanê ku dengxweş ciwanê ku deng bibore ciwanê ku dengxweş tedî kilamê xweş dibî bi wate dibî bi gotin dibêj dengê wî jî miqamê wî qirika wî qirika dengbêjî lê gava ku em godar dikin em pir kêfxweş dibin em jê re dibên dengbêj lê gava ku em bivê dengbêj ev însana wala dibê gel wa ji min re cemaet ji min re dibêje dengbêj Ez kilama naafirînim, tişt nakim, çima zehmet dikim. Kilamê din ê ji xwe re ji ber bikim û kilama bêjim, bî ji min re divê deng bêje, çawa dibe? Yanî tabî em nikarin têkevin pêşiya viya, mixabin ew. Na na pêşî nene mînak ez didim yanî. Derfetê me derfetê me ku em van tişta bi hidûd bikin tune. Belê. Heta ji destê me were yanî em dixwazin ciwanê Kurda, hunermendê Kurda guh bidin vî çanda hanê dengbêjiyê pêş de bixin. Em dixwazin yan naxwazin? Em vêya dixwazin. Belê. Wê çaxê em çawa dikarin alîkariya vana bikin? Platformê çawa em ava bikin ji bona ku em vî tiştî pêş de bixin? Mesela Reşat û Fatîh. Fatîh, belê. Çend sal em li wan gudarî dikin. 5 sal berê min li Reşad gudarî kiriye, ez anha lê gudarî dikim. Yan li Fatîh gudarî kiriye, anha lê gudarî dikim. Bi saeta vajî te dî me digot işte aha bike, aha bike, aha bike. Ji 5 salê berê heta anha bi qasî 20 sala ferq avêtine. Belê rast. Pir xweş bû. Eger eger wê çaxê ji bona ku em çend sal ji wan mestir bû me bigota kura biterkîne tu nizanî bêjî me şewqa wî bişkênan da teskiya wî bişkênan da wê negotana. Yani em aha nekin. Elbette dengê kî xweş be ji xwe pir xweş e feqet deng şertê dengbêjiyê nine. Bingeha dengbêjiyê wan meqama xirab neke. Tu nizanî çêkî temam evê ku hatine çêkirin ewana bi qeydê wî bêje pir lê bifikire û naveroka wî bizanbe. Di wir de ji xwe hunerekî pir mezin gava te naverokakî naveroka kilamekî danî ser masê ev hilweşand bi zêr û zeber kir tu teze dikevî nav xiznekî yanî tu teze dikevî nav mezemê edebiyatê tu ji wan mezema dikarî tiştê dinê jî çêkî tiştê dinê jî binî meydanê hem wî meqamê ji xwe re dikî baz hinek tişta davêjî ber wî meqamê hem wan gotina diparêzî ew gotina na ji te re mezeme nin yanî xercê wî kilamê nin. Bingeha kilama aha bi cî dibe. Feqet dengê te xweş e. Lê lê qazê dona pêr çûbûm Îstenbolê Îstenbol pir germ bû. Eva nebû kilam yani. Belê. Nenêre yani tu nikarî awha jî bikî. Yani ev hinekî mesela te dî ev şovmenê Tirka û senaetçiyê Tirka û hele bîr dengbêj söyle. Mikrofonê digirin destê xwe xwe firofeşo dikin xira dikin. Yani Ev heqaret e viya, em em viya qebûl nakin. Ama xortekî, ciwanekî xwe bide ber, bi rastî aha fena feqiyê ber dersa ser şoka rûnê bêje evî aha gotiye mena viya çi ye, mena viya çi ye, mena viya çi ye. Mimkin nine menê wan teva bizan be. Rûspiyê gund hene, herin ji rûspiya pirsin, merivekî 60 70 salî baş zane bûyer li ku çêbûye yan navê filan tiştî çi ye. Wan tiştana gava ku te tev afirand anî arekî wele bal gîbî jî dibî dengbêj yanê. Û je tu bi xwe lê zêde dikî. Yalnız tiştî kekê xetî. Yanê lê zêdekirin Nûr ela nûr, eva tiştî pir rind e, ronayî li ser ronayî ye. Ha tu nikarî tiştî lê zêde kî, tiştî jê kêm neke, xirab neke, dest nedê, rengê wî degîş neke, bayê wî degîş neke, meqamê wî xirab neke, gotinê wî xirab neke. Eva jî qencîkî ye. Yanî sadece tu wisa bêjî mesela merivê ku xwe li kilamek diceribîne ya dibê ez bêjim gelo ez ê bikaribim bêjim nikaribim bêjim. Beriya ku xwe li wî meqamê biqelibîne, xwe li naveroka wî kilamê xwe pê re meşgûl bike, berê hîn be mesele çi ye. Deyca me qala têliyê kir. Yaw çi ye têlî, çi ye têlî? Yan tu dibêjî kilama ferzê. Pekî mesela ferzê çi ye? Çi bûye? Ferzê çi kes bûye? Bavê Mehmed Salih Şahê dengbêj a. Ev ji ku bûye? Ev kî bûye? Çima gule lê ketiye? Li ku? Li filan derê? Kînga? Li vî dawetê? Çawa? Bi qeza? Sax nebûye? Nefilitiye? Gulnaz û Beyaz İşte qîza wî, xwa wî, jina wî bûne, aha gotine, gava vî mesela hanê, tu hem terî Milazgirê, tu hem terî gundê Kevir, hem terî Kara Xoyê, wî mentîqê carê tu hîn dibî. Li vî mentîqê berê gava dawet çêdibûn gazî dengbêja dikirin, dengbêja onure dikirin, dengbêj dihat nav dîwanê maqûla, êvara gava di cemeetê de rûdiniştin, dengbêj ji wan re kilam digot. Ew maqûlana jî lê gudarî dikirin. Roja dinê jî gava li gera nava gund dawet dikir, dengbêj diket derdiket serî ji wan re kilamê daweta digot lê dizvirandin. Tu dikevî nav kûraniya vî sosyolojiya hanê. Gava ku te viya hîn bû îja tu berê xwe didî meqamê de Gulnazê. Îja êdî tu fena rûnê mala Rûnê bavê ji ser tawê di ser re çi zehmet nabînî. Feqet tu sadece bêjî yaw ez xwe li ber vî ez dengê xwe bidim ber vî ya fena Şakiro bilind kim, fena Şakiro berjêr kim, hevraz kim, nivis kim. Qeydê wî bikim, êdî me çi got kêfa min e. A di vir de xirab dibe. Mamoste Sebrî got tişi. Afirandina kilamên jêr re dê kerem ke bixwînim. Afirandina kilaman re jê re hunerxasî divê, ne karek hêsa ye. Dema îro dema îro de kilam çêkirin jê re muhendisiyek hunerî pêdivî pê heye. Rast e. Yanî ji xwe derdê min. Rastî Velî Velî Tîtî tayê gelo ji bo çi dema ku Sirmelî Paşa biçi şer ji bo çi Evdalê Zeynikê bi tevî xwe dibir? Bi xwe re dibir. Yani tiştê tedîm em cara dawî li ser tiştek tenê disekinin. Dengbêja wezîfekî dinê jî kirine. Wezîfa çapemeniyê kirine dengbêj. Belê. Yanî Evdalê Zeynikê bi Sirmelî Paşa re gava çûye şerekî ew şer çêbûye meheqeq kilamekî avêtiye ser wî şerî. Ew bûyer hatiye parastin. Mesela pirrê tişta anha tedî entelejensiya Kurda jî êdî pêş de diçe. Kilamek gudarî dikin ew kilam wan digirê dibe ser wê şopê. Kilam hed û zatê xwe de tiştî fena arkeolojiyên jî yanî belge nin di ewa de di bûyera de. Yanî kilamekî mesela kilamekî li ser Genç Xelîl çi ye? Li ser viya min li gelek ciya mêze kir, hinika mêze kir. Genç Xelîl jî şervanekî Kurda bûye. Wê çaxê êdî teqabilê wexta Selahedînê Eyûbî dike yan van salê dawiyê dike wextê Begligê Kurda Osmaniya. Genç Xelîl wê çaxê şervanekî bûye tê kuştin. Hemê Hacî şervanekî Kurda bûye yanî serhildêrekî bûye. Dengbêja ev parastine. Merivekî meraq dike, dide pey viya, dide pey wî dîrokê, evî li ev dengbêj ew birayê me yê hêja ku nivîsiye çima Surmelî Memed Paşa Evdalê Zenkî bi xwe re dûr. Demek dengbêj wiya not dike, dixe kilam wî bûyerê, gava ku kir kilam ew hat parastin, arşîve dibe. Mesela meselê te dî ku Husên Paşa û îşte Van meselana em pir pê dihesiyan. Piştî ku kilama mala paşê mesela me hêd medresa de gudarî dikir. Geliyê sûtê û kirê tendûrekê û filan û bêvan wê çaxê ya ev mesela çi bû? Êdî tu dikevî pey lêkolîna ji rûspiya dipirsî vir de dipirsî haylo Kor Husên Paşa gere li Başûrê Kurdistanê li wir hatiye kuştin. Qaşo wê bihata biçûya şerê Agiriyê, eşîra Heydera bilind kira bibira li hewariya Îhsan Nûrî Paşa, Geliyê Zîla filan, Tirk pê dihesin, dibê kî Huseyîn Paşa bikuje, em ê nizam çi bikin, xwarziyê wî lê dixe dikuje, piştê wî zarê Huseyîn Paşa û biraziyê wî filan Radibin tedbîra xwe digirin wê herin di ser ewê re Entaba Qerekilîsê re derbasî Geliyê Zîla bibin têkevin ser wî serhildanê. Yek kilamekî heşt deqa de tê gotin ama rewşenbîrekî dikare vî kilamê bide ber xwe bi rastî têkeve hê here ji Başûrê Kurdistanê were heta Rojhilatê Kurdistanê derbas be here di wî kilamê de van qodana tev henin. Kilam wezîfa rewş çapemeniyê jî dîtine yanî dîrok parastine, arşîve kirine. Tiştî wisa jî kirine yanî ji bo navî ye îşte tabî xwezla yekî bipirsiye ama nepirsiye jî ez bêjim mesela Şakir daha zêde li Serheda Jorîn Mesela pir tê hezkirin. Di alî no Oxînê Norşînê wan dera wan şêxê şêxê taxiya daha zêde apê Reso gudarî dikin. Şakir gudarî nakin. Tabî ew dibêjin îşte Reso pir hosta ye rast e. Şakir daha zêde ser mala Şêx Seîd yanî Kilamê serhildana pir bi elenî gotiye, pir zêde gotiye. Wisan yanî. Di herêmê herêma de jî ha dengbêj xaliyê ji siyasetê nebûne, dewamlî teref bûne. Yanî min tu di kilamek de nediye dengbêja pesnê dewleta daye. Ez bi xwe rast nehatime. Dewamlî xelqê li qarşiyê dewletê parastiye, serhildanê xelqê li qarşiyê dewletê parastiye, mêrxasê Kurdayê ku bêbextî lê hatine kirin li qarşiyê dewletê parastiye, arşîv kiriye, ew di hafîza me de mane yanî. Vî heqê dengbêja jî meriv gere teslîm bike. Seyda li gorî te Kilamê Şakir Reso an jî dengbêjê din a. Îro ku ciwanê ku kilambêj em vê re dibêjin ji ber kirine, gelo meriv wan re dikare bibê hûn dengbêj in? Meriv gere çi bibê ji wan re? Yanî ey we gotinê we ji wan re çi ye? Yanî esas yanî yekê ku kilamê Şakiro bêje ew kilambêj e. Yekê ku kilamê Reso bêje ew dibe kilambêj. Feqet di rewşa amê de kilambêj diye kelîmekî em bi kar naynin. Kes nabêje kilambêj. Eger kilambêj em dibên dengbêj e. Kilamê dengbêjiyê. Lê di di ewa çandî de heye kilambêj û helbest dengbêj. E rast e em wê Vana hene kelîmê yanî. em wê gotinê bi kar naynin. Erê. Lê heye yani. Yani min kilambêj nebîst, yani tu kesî negotiye eva Yani heta heta gotî stranbêj heye ne? Ev jî heye. Stranbêj heye, kilambêj hene, rast e, yani kilama dibêje, distirê. Feqet me ew nekir, yani em Musa nabêjin. Em dibên dengbêj. Dengbêj İbrahim, dengbêj filan kes, dengbêj xetîb. Em Musa dibêjin. Yani nehatiye Gotin gona gotin tiştekî din Seyda. Ama dikare bêje. Ama rastîkî xwe heye. Ev ev in yani. Ez em wî dibêjim. Yani nîqaşa me li ser vî tiştê ye. Ama em wisa zor nekin kekê xetîb yani kes nikare bibe dengbêj piştê Şakiro, piştê Reso, piştê Zaro. Em şertek a nikarin daynin ortê. Her kes dikare. Yani dikare bibe, çawa nikare? Her kes dikare bibe dengbêj. Û dengbêjî hem tişkî pîroz e jî. Feqet mixabin ji bona ku meriv here te dî konservatuar navê wisa em rast got konservatuara muzîkê. Ew çawa tu terî zanîngehê çar sala filan Mixabin dengbêjî jî tu nikarî di dan û di ro û danek de bibî dengbêj yanê eva eger konservatuara muzîkê çar sala digirê dengbêjî belkî 40 sal bigirê. Dengbêjî jî tişkî çan e yanê zebeşekî ku di heft sala de ancax digihîje dengbêjî tişkî wisa ye. Yanê te îro xwe li kilamekî qeliban te kilamê xwe kuro tu xweş dibêjî roja dinê dibê wele ez bûm dengbêj mixabin tişkî wisa tune ye. Seyda ana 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 mesela kilamê ku dengbêjekî biafirîne bi gorî te mesela Şakir Reso ê dina di nav kilamê xwe de gelek tiştê balkêş gotinê balkêş heye. Mesela divê marisê lay marisa. Mesela divê qanûn û zagon. Evan gotina ana kî bi kar tîne? Yani tu îna dikin wan gotina ne were gotin di nava kilamê de. Yani ez viya dibêjim. Tedî zegava din jî anî ziman. Kila, dengbêj ê ku kilama jî dibêje. Tenê bi kilama ne. Bi gotinê wî jî gere fehm bike wey çi dibêje. Yani cemaet kî de tu kilamekî bê yekî weka mesela yekî çav firê a ra, radibe tê çi dibê û yanix. Ji nava wî kilamê tiştekî digire bi zimanekî wisa ji te dipirse gava ku te ew kilama çawa bi zimanekî kurdewarî bi çandî te got ji te pirsî tu gava bersiva wî nede wê çayê tu dikevî tengasiyê. Gere tu bersiva wî gotinê jî bide. Tenê ne bi deng û gotine. Yani tabii dengbêjiya Kurdistanê bi qeyde û wisa bi bi sazî filan heta niha nehatiye. Ji îro şûnda dikare têkeve xeteriyê. Çimkî ev medya civakî çêbûye dîgîtal dinya ber bi dinyakî wisa tere. Em çawa dikarin lê pêşî bigirin ya teşvîq bikin. Yanî Di bi civakê ça dikarin bidin hezkirin? Texmîna min de adayiyê viya pir in. Namzetê vî tiştî pir in ê ku bixwazin kilama bêjin. Em çawa dikarin yanî civak çawa dikare piştgiriya vî ya bike? Mixabin siyaseta Kurda kes bi vî tiştî re eleqedar nebû. Eger Surmelî Memed Paşa em ji ku bibînin li her derê anha ji bona ku ez dengbêja biparêzim Ji min re 100 heb, 200 heb Surmelî Paşa lazim in ku vana dengbêja biparêzin. Kes kesî neparastiye yanî. Siyaseta me jî viya neparastiye. Yanî siyaseta Kurd îro bûye dengekî di dinyayê de naparêze. Qe ji xwe nizane dengbêjî çi ye, qe ji xwe belkî kilamekî bavêje di YouTubeê de gudarî ke wela xweş dibêje. Ev qas yanî negotine ya em komîsyona çêkin, sazîkî me yê akademîkî dengbêja em çêkin qet qariş nebinê. Yanî te gava qala Reşat û Fatî kir, mesela Nezîr Keamê Ciwan ê dengê wan pir xweş e. Qirika wan jî qirika dengbêjî ye. Çima gere kilama neafirîne? Ev terin înşaatê dixebitin. Terin li filan derê dixebitin. Bi wî westandina xwe ja wê rûnên kilama bêjin. Gelo ew kêmasiya me ya kêmasiya civakî? Xwedî derketin. Welle hem kêmasiya edaleta dinya ji wir bigire heta min û te kêmasiya me teva ye. Yani. Mixabin şert û mercê dinyayê ji me re çi ye. Yani erê em dibên dewleta me tune feqet saziyê me pir in. Dengê me naçe saziyê me. Gelo ev tişt gere ji rojevê derkeve. Lêlê lolo ye lema gere yani. Mesela Fatih radibe sibê heta êvarê di înşatê de dixebite. Ne çi ew ê birçî bimire zav zê çî wê heye. Lê gava ku karsaz û û pir ew rêxistin mesela xwedî derketina li wî însanê hebe yani em Fatih tenê mînak didin bi seda hene lê ew jî îlham digirin. Yani divê way xwedî li min derkeve kilama jî biafirin. Çima neafirin? Yani tabî derfetê ku anha temam ev tune ev tune ev tune em ji binî ve têkin tune em viya nikarin ji binî ve têkin tune. Wê çaxê derfetê me çi ye? Anha derfetê me ye ku em elaqe bi hev re çêkin. Medya civakî ye. Di medya civakî de li ser vî tiştî kî çi dikare, kî çi dizane, kî çiqa malzeme desta de heye, di bêrîka wî de, cêba wî de heye, kî kîjan meqam li cem heye. Berê ji bona ku yek kilamekî reso hîn biya gerek bi reso re heftekî bigeriya, mehekî bigeriya ya wî six six bidîta, biçûya li cem wî gudarî bikira, biçûya li cem wî kilam bigota. Ê ew derfetê wî yê ku here bibîne hebû, derfetê wî yê ku xwe bigihîne filan derê hebû, tune bû ew jî tişkî. Feqet îro ev derfetana pir sivik bûne, pir baş çêbûne. Mesela meriv kombînasyonê wisa çêke ku guh bidin hev. Yek kilama dibêje. Meriv xwe bigihîne evê ku ji kilama fehm dikin. Vana bigihîne arekî hevdû temîr bikin. Eger berê dengbêjekî çêbe, derfetê çêbûna du dengbêja hebe, ana derfetê çêbûna pirê dengbêja hene. Yanî ew derfet niha zêdetir in. Meriv bikaribe viya bi kar bîne. Tabî hostayê vî tiştî yanî ê ku bikaribin bi rastî vî tiştî baş binirxînin, baş en'ena wî bikin, dayînin ortê û ciwan jî viya wisa bidin ber xwe. Hem îşê wan rehet dibe, hem jî dikarin tê de rewaj bibin, ji ber wî çêbin. Ama em şertek ha çêkin, yanî kî nenivîse, kî bi xwe meqam nedê, ew nikaribe dengbêj. O zeman em dev ji vî tiştî berdin. Wisa rehet ne ema kilamekî çêkirin em kilamekî çêkin birader hayir tu carna kilamekî îro çêdikî yanî helbestekî îro çêdikî belkî 300 salê dinê kurekî kurmanca yan qîzekî kurda radibe û ya dixe kilam. Serçavan mamoste, şev baş. Seyda Ez tiştekî bipirsim. Bi rastî li ser vî gotinê me ez gelek cara difikirim. Yani îro em dibêjin dengbêjî û çand, huner, her kes ji xwe re alîkî de tiştekî dibêje. Lê bi rastî. Sirf di gotinê de dimîne. Yanê xebatekî aha meriv bibêje li ser wî gotinê bisekine ew xebata tune ye. Lê cîkî weka Îstanbulê de mesela konferansekî sirf ji bo yê dengbêjiyê li dar xîne. Yanê xebatekî baş çê bibe li ser vê konferansê gelo ew ê çawa deng bide? Îstenbol ne navnîşanek rast e kekê. Yanê yanê dikare Amedê Amedê yanê me mînak. Amed jî ne navnîşanek rast e îro. Niha welatê ku dewletê ku te ji dewletbûyînê dûr xistine. Ew derfetê nadin te tu bikaribî sazîkî ku bibe bingeha. Li Ewropê çêkir. Ha. Li Ewropayê mimkin e. Li Ewropayê mimkin e derfet jî pir in ku bikaribin. Tabî eva xwezla dewleta me hebûya Wezareta Çandê yanî Kültür Bakanlığı tiştek aha çêkira û bibira û biparasta. Ama dimîne ser milê înîsiyatîfa şexsa. Yanî xebatek ji vê re were kirin. Di cîkî fena Ewropayê de yanê welatê ku tê de çandê miletê dinê dikarin werin parastin. Di welatê ku tê de qedexe dibin fena Tirkiyê, fena Îranê, fena nizam ku derê fena nahêlin. Ne mimkin e yanê. Were çêkirin yanê tiştekî yanê akademiya dengbêja were çêkirin. Bikaribe barê dengbêja hilde. Bikaribe du tişta bikaribe bike û dengbêjê ku hene sermayeyê wan bîne têxe kupekî li vir û deng ciwanê ku dixwazin bibin dengbêjî werin ji wiya feydê bigirin yanî vana bi hev bide naskirin. Tişkî a pêdivîtiya vî miletî bi tiştek a heye bi rastî. Ömer Beg gotiye dengbêj ji nav Kurdê Kafkasyê de çawa yê gelo dibê? Ser çava mamoste. Ser çavê ser serî. Li Kurdê Kafkasyayê dengbêjî li wir hê di wexta Stalîn de û wexta Sovyetê de û radyoya Êrîvanê hebû xelkê lê gudarî dikir. Li mesela li Bakurê Kurdistanê me wan radyoya bi dizî ve gudarî dikirin. Li wir serbestîkî hebû, dengbêjî li wir bi rastî jî heye. Tabî ê wan ew daha zêde li ber mey û bilûrê û filan ew jî quwet didin dengbêjî bûye hawî. Ama li wir heye yanî li wiyalî êpêce rind e. Dikarim viya bêjim yanî li wir êpêce feqet ew jî fenomen in. Yanî dûrima wan zêde ferq nînin e. Dewletekî Kurda li wir jî tune. Wezareta Çandê li wir jî ne dewleta Ermenîstanê makî em û Ermenî jî şirîk in di vî çanda hanê de. Dewleta wan jî heye feqet yanî yekî çavê xwe kor nekir rokî nego ya bi ser vî bira ev tişt neçe ji ortê. Kesî viya nekir. Di di nav rayîşa ama Kurda da jî yanî siyasetekî ku anha mîna Hatîf Baytekîn, Bedran Dere, filan kes ya bi filan kes û bêvan kesa bi çar kesa tu nikarî barek aha bilind bikî. Eva barê dewlet e. Alîkarî meriv ji dewletê Biyanî. Ewropayê biyanî e. Akademîkî dengbêja li van dera cîkî wisa çêbe van dewletana alîkarî bidinê meriv bikaribe bi rastî ciwanê ku bikaribin xwe di vî parzûnê re derbas bikin henin wî bidin ber çavê xwe û dengbêjê ku hene dengbêjê berê meriv bikaribe ji arşîvê wan vana bi hev bide naskirin li bin goyê hev xe Tiştê baş jê çêdibe bi kêmasî tê parastin ama qet tişkî nebe jî qet tişkî nebe jî bi wasita medya civakî jî meriv teşvîq bike yanê xortê ku bixwazin kilama bêjin hunermend û hozanê ku dibêjin bikaribin alîkariya hev bikin yanê bikaribin kêmasiyê hev dûz bikin ne ku di ser hev de herin yanê Dira bêdera me hûn nikarin werin tişkî wisa na. Bikaribin mesela ez bi xwe gava ku xortek bînim kilamek dibêje lê gudarî dikim heta ji destê min tê ez viya teşvîq bikim. Wellahî tiştê wî xweş ev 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 vana pir xweş in. Kêmasiyê wî çi in? Viya em çawa viya bikemirînin, çawa temam bikin? Meriv bide pey tiştê wisa bi kêmanî ew jî en hindik eva jî dibe xebatek yan dibe alîkarîkî ji vî tiştî re. Belê. Guhdarê ezîz bi xêr hatine ser seraser çaver hatine carek din bi rastî Dedê em ji bo pavrekirinê ew ez tu carî nabêjim lê gere hûn pavre bikin. Van bernama gere were pavrekirin. Yanê zehmetekî tê danîn bername tê çêkirin. Alîkariya we gelek girîng e ji bo me. Seyda ê ku di medya civakî de bername çêdikin yanê dibêjin kîj ku radibe dibê em li ser çand û hunerê xebatekî dikin. Gava ku meriv li vana mêze dikin zimanê wen zimanê wan zimanekî çandî ne hunerî ne. Lê ji xwe re bername çêdikin dengbêja tînin kilambêja tînin kilama dibêjin. Yanê ê ku kilama dibêje bi rastî kilama ê ku xira dikin yanê kes wê derê an heşar nakin. Yanê nabêje te ev kilama çima xira kir ka tu yê çima vî kilamê rast nakî kesê wisa jê re nabê. Pêşniyarî te ji van ê ku bernama çêdikin ê ku em ser çand û hunerê dixebitin ka pêşniyarî te ji bo wan çi ye? Wele pir in berê beriya her tiştî ez wan pîroz dikim yanî kî bi xeletî jî van programa çêkin kilama xelet jî bêjin di serî de ez her kesî pîroz dikim yanî ev tiştî pir xweş dikin. Bi kêmasî hema wî qerebalixa wî jî bikin demekî didin pey tiştî. Demekî qismen be jî diparêzin. Feqet diyalogek çêbe yanî bi hev re têkevin pêwendiya em pêwendiyê vî tiştî fire bikin, zêde bikin, ji hev feydê bibînin. Mesela ez bi te re xeber dim, bi te re di pêwendiya de bim, Miheqeq ez ê tişkî ji te hîn bim. Kêmasîkî xwe wisa temam bikim. Bi yekê din ê re bim kêmasîkî xwe jî bi wî re temam bikim. Yanî di vê qadê de. Pozbilindî di nava vî îşî de layiqê vê îşî nine. Yanî ev çanda hanê, çand nexasma çanda dengbêjiyê derfetê nade pozbilindiyê. Yanî te kilamek xweş got tu nebûyî her tişt. Yan jî îşte tabî pozbilindî di nav dengbêje de zêde tune. Belkî hesûdî kî reqabetê çêbûbe kî mimkin e. Daha zêde di nav hunermenda de. Sankî mesela hunermendekî guh bide dengbêjekî sankî ew hunera wî ji destê wî diçe. Sankî ya eva vî meydanê ji min distîne. Kes bi wî çavî li hev gere nenihêrin. Ji hev re derfeta zêde bikin. Derfeta bidin hev. Îmkana zêde bikin li hev di. Di qil û qinca de her kes di alîkî aha nabe yanî reqabeta vî tiştî ez baş dibînim. Bira reqabeta wî hebe. Yalnız reqabetekî erênî. Reqabetekî ku ro bi ro ji hev xweştir bikin. Ro bi ro ji hev çêtir bikin. Ama vî tiştî nexin sermaye û pere û filan û bêvan. Ne layiq e ku meriv vî tiştî bi qurbana wan tiştê maddî bike yanî. Eva eva gunekî pir mezin e. Ama Ez pir pîroz dibînim yanî bernameyê dengbêja e li ku bibînim di rêya de herim ez binêrim yek ke çi de ez gudarî dikim eger derfetê me hebe ez du nivîsa binivîsim ez bêjim ya we vî kilama hanê pir xweş got feqet we li vira yek kelîmekî kêm kir meriv di vir de comert be camêr be bikaribe derfetê bide hev viya li hev zêde ya em vî çandê bidin hezkirin ji ciwanê xwe re. Vî çande yanê zarokê me di rê de çûn bira vana gudarî bikin ji bona ku erkê vî miletê ê netewî neyê ji bîra kirin. Seyda yê ku bername çêdikin ji bo kesayetiya xwe neyê gere. Eger ku xizmetekî, xebatekî ji bo. Çand û hunerê dike gere baş bike. Ez vî dibêjim. Yani her tim di rêçî de di seviyekî de tu nikare here. Yani ez bernamê vê biku gişta biku tu kilamê bê tu kilamê bê tu ev nîne yani. Ji ber ku hinek tişt gere were pirsandin gotinê heye. Ê ku li te godar dike gere tiştekî ji te hilîne. Alî ziman de, alî çandê de, di alî naverokê, alî kilamê de gere tiştekî ji te bigire. Gava tiştekî ji te negirt, ê bi rastî godar nakin. Ji ber wî me ev tişta got. Na rast e yanî pêşxistina viya yanî kî bi çi awî dikare alîkariya vî tiştî bike, tiştî pîroz dike. Belê. Gotinê te yê dawî em bigirin û Gotinê min ê bi rastî dawî saet û nîv. ê ku me gudarî kirin mala teva ava be û bi rastî belkî em pir piçûk bin li qarşiyê tiştek aha lê ev tişta pir mezin e. Yanî banga min li temamê entelejensiya Kurda, rayîşa ama Kurda, rewşenbîrê Kurda nexasma melê Kurda Melê Kurda di hidûdê edebiyata Kurdî de pir pispor in. Vî tiştî teşwîq bikin. Di dengbêjiyê de temamê erk û degerê me yê milî ê netewî tev hatine arşîvkirin. Em vî arşîva xwe nerizînin. Em vî arşîva xwe di çerçevê zêrîn de, di refê zêrîn de biparêzin, em li viya zêde bikin. Ê pêşiya me ji bona me çiqa hiştine, em ji ê neslê ku li pey me re tên, em hebe jî li viya zêde kin dewrê wan bikin. Mesela di vî çanda hanê de yanî eger em dengbêjiyê bikaribin nav rayîşa Amê de belav bikin menfîetê wî em bijmêrin xilas nabe feqet ji en menfîetê wî yê feydê wî yê sereke em zehf û zêrçê xwe xilas dikin. Zehf û zêrçê me li erkê me yê netewî wê xweyî derkevin, wê bi xwe qure bibin, wê bi xwe îftîxar bikin, wê bên em ji xelqekî aha tên, ji çandekî aha tên. Mesela degerê me yê ku di dengbêjiyê de hatine parastin, belkî di îtîfaqiyetê Cinevreyê de jî tun, Cinêv de jî tun in. Û qas tiştê sereke di nav de hene. Em vana bi carekî, bi dudiya, bi sisiya nikarin giş bi dawî bînin, gişî bêjin. Vê çandê em bi bikaribin bi neslê xwe yê ku ji pey me re tên em bi wan bidin hezkirin, ew bişopînin viya. Ev ê ku li ser vê tiştî dixwazin muzîkê pêş de bixin, em bi wan re jî yanî banga min li wan jî diyalogekî bêsînor bi hev re çêkin, alîkariya hev bikin. Kî çi dikare bide kî em viya bikin. Mala te ava, mala Bedran Dere ava. Em bi kilamekî de dawî jî bînin yanî dengê xwe daha çêtir. Axan sibeyê şerek ku elime çêbû qaleka elime qewimî li kûtkanî şewitî bi ser dev çem û kanî eskerê bo evê xalis kekê mexsê girane çaedir kwêtayê û tanî îro ji êvara Xwedê da derbekê bi dest berdane bedena Xelîlê lawê Hesen hela bala xwe bidê qira girê girê Hesena elime wanî Axayê Axa bermedin maqûlo bermedin Orta qereğacê orîşanê bermedin Terka bavê edyayê swarê kuvînedin Axa dilê min dibêye maqûlo dilê min dibêye Bi reswarê sîpika derketin ji telavî di reşêye Sorekî li pêşiyê nîşaneka Hemîdiyê li deqa pêş Eniyê qîntêl ya to sarê û alçîkê ye Li swarê selefê sware nemîne Silêmanê keçel bavê mexseyê kelayê di deştê yilo ilo Axay.